Ji destpêka pêvxistina şoreşa Sûrî guhertinên pir mezin di civaka Kurdî de diyar bûn, çê di asta rewşenbîrî û siyasî. Piraniya partiyên tevgera siyasî dest bi vekirina paregeh û nivîsîngehê xwe kirin. Girkê Legê yek ji wan bajaran bûn ku hewl dida bibe sembola azadiyê. Çalakiyên van nivîsîngeha pir dibûn roj bi roj, lê mixabin ev demeke dirêj a lawaz û qels dibûn çi di sikaka Kurdî de, çi di nivîsîngeh û çi di warê xwepêşandana de. Me xwest em bigihin sedemin sereke ji vê lawaziyê. Kes ne daxuyanî da ku sedem ew e koçbarkirina mezin ji ciwanan ji Rojavayê Kurdistanê û hîn ji wanakê girêdan bi nikokiyên siyasî ve û kes ne nexwest bersiva me bidin û ev bû wekû tirsnîşanekê li cem tîma ARKê. Yani îro wed'ê me gelekî zehmet e. Meîşetê ve jî û di alîkî dî ve jî heye partiyên me. Partiyên me ew dûrbûna. Ji fikrê hevdu siyaseta îro dûrbûna di nav wa de dihêlê halek di nav civakê de çêdibe halek ye's çêdibe edem tefaul çêdibe. Yanî bila em waqî bin îro civaka kurdî bi hacetê yekîtîka rastî di nav partiyê siyasî de hebe ji ber ku em ji vê merhelê bihurin. Ev merhele jî Em ku em nebihûrênin em ê gelek siûbata tê de bînin xasten di alî xorta de û îro em zanibin ku civaka bixwaze pêşketinê bike nav xwe de divê aliyê xorta ve gelekî musaed. Hinekê karê herekê wek dibêjê qiwa siyasî kurdî neşatatê wê di herêma Girkê Legê de zihîf bûye. Li aliyê dîtir jî koçberîk mezin çêbûye, xelk derketiye ji derve ji bo sebebiyê ji bo riziq. Lê ne ebeden jî ana cemîanê wek dibêjê mekatba xwe tefîl dikin, xwe amade dikin neşatatê wa berdewam bibê û em wek tevger jî yek ji wa meselên me esasî îro em programekî me heye em ser dimeşin neşatatê xwe istimrar bikin û em pêş bikevin û çi meselê heta qedexekirinê jî bê li cem me me kar û xebata siyasî kiriye di bin siha nîzameke Şofînî de ve wek dibêjê dihê roja me kiriye veşartî kar û xebat û ji ber wê jî ebeden em xebata xwe em ê berdewam bikin tê de wek wek tevgera wek tevgera çeksazî wek Meclîsil Wetenî li Kurdî û em rojekê jî nadina paş vê. Yanî neşatat çima tune ne? Neşatat le'enno meîşet zehmet bûye. Yanî şebab bi şekil am melbûk in bi meîşetê. Ê bala wî li ser avê be, kehrebê be. Yanî ez yanî ana em xwe nefs nefsa xwe em nema dizanin me çilo bikin. Go em dixwazin bihedirînin ji neşatekî re ew ji muhaderakê re nedwakê tê bibîn em bi sed tiştî difikirin. Ka wê kengî kehrebe were, ka çi lewazimê me wê pêk bên pêk nayên. Meîşet zehmet bûye fe bi şekil em êşa me hemika xorta hemika bûyî yek. Em êş ev ev mutetelebatê me pêk neyên em ê me bimînin di nefsa îtarî de. Îtara me divê bên ev îtarê meîşeta zehmet divê bên şikenandin. Lawaziya çalakiyan diyar e ku girêdaye bi koçbarkirina ciwanan ve ji Rojavayê Kurdistanê û nakokiyên siyasî û nêkrêziya civaka siyasî. Barzan Hisên, Televîzyona Ark, Tirkêlegê.